Mela û zana û hûzanvan û xudanas, şoreşvan û xebatgêr û siyasetmedar û nivîser û wergêr û mirovdost û jîngedost û niştîmanperwer. Mişextî bi dirêjahiya sedê bîstê jiyaye. Ew sedê ku pitir ji hemî sedên berî xwe, gorankarî û werar bi xwe ve dîtiye. Her ji nemana Osmaniya û cengê cîhaniyê êkê û duê û hatina Ingilêzan û damezrandina dewleta Êraqê û qonaxên bizava neteweyî û awareyî û Serheldana pîroza Kurdistanê. Xelîl Selman Xabûr li gundê Belawat ser bi parêzgeha Mîsil li sala 1902 ê ji dayik bûye û Dest bi jiyanek tijî asteng û evraziyan diket. Mela Xelîl Mişextî bi xwe li gundê Belawat ji dayik bûye. Ev ev gunde dikevîte devera Şebeka. Ev xwe li eşîreta Bacelanî bûye. Û paşîş Belawat hatîne gundê Bazî we. Diyar e tu serdemî de xelk xelkî hin giringî nedaye sala. Yanî nezanîne ka çi sal e, ev tişte hebûye tu serdemî de. Ji ber hindê ew xwe bi deqîqî û bi duristî nezanî ka kîj salê ji dayik bûye. Hêdî hêdî Hez û arezûa xwendinê li cem Xelîl peyda dibe. Êvaran piştî ku li karê xwe vedigeriya, diçû cem melayê gundî Ebdulqadirê Akreyî fêrî xwendinê bûye û Quran xitim kiriye û çendîn pirtûkên ayînî jî li ser destê wî xandîne. Hesta peydakirina zanînê û zanyariya li dev hebû. Dibînîn jî ku di wî serdemî de zanîn û zanyarî gelek gelek ya berbelav nabûn nav xelkî de. Lê ev heste her ji biçîkatî di naxê vî zarokî de hatibû çandin, ewî hezek hebû ku pêtivî bi xwe ava biket û yê cida bîtin ji zarokên dîtir. Teqrîben bîje çar pênc sal e ku babê emrê xwe dê diket. Kes û karê xwe jî nebûn, neçar dibîtin. Çît karê wekî dibêjin golikvaniyê diket, kar diketin yanî da ku mala xwe bi rê ve bibetin. Mişextî dibîte 15 sal. Hest bi hindê diket ku pêtiviye berfirehiyê bêxte di nava zanyariyên xwe de û hêşta bixînît, lê ji ber dayika xwe neçiya li dû feqiyatiyê biçît. Demê dayika wî çîte ber dilovaniya Xwedê, biryarê didet ku li dîv heza xwe biçît û berdewamiyê bidet xwendina xwe. Hokarê ku neçûna wî ku bixwînîtin û berev xwendinê ve biçît, dayika wî bû. Çimkî dayika wî dê sehkenê babî di cihekê biçîk de çû ber dilovaniya xwe dê jiyê wî heft sal bû. Ev dayike mal ser zarokên xwe bi her rengekê hebî zarokên xwe bi xwe dan kir. Hindî dayika wî sax bû ew pata neşiya derkevît. Bes wextê dayika wî emrê xwe dê diketin ew mecbûr hem bo rêvebirina jiyana xwe û hem bo berdewamdana xwendina xwe gundekî çite gundekiyê dî. Xelîlê Feqî li jiyê 20 salî de li dev Mela Ehmedê Reş Xwendina xwe bi dûmahîk tînît, îcaza melatiyê werdigirît û dibîte helgirê nasnavê Mela Xelîl Mişextî. Wergirtina îcaza melatiyê jî gelek zehmet bûye. Yanî tu wî serdemî de piştî hingî wextî îcaza melatiyê werdigirt êdî bîte melayekê navdar li deverê û gelek kes li ser destê wî jî îcaza melatiyê wergirtiye. Mela Xelîl. Li du cihên serekî zanîn û zanist wergirtiye, li Barzan û Şeqlawe. Li Barzan li tekiya Şêx Ehmedê Barzanî xandiye û her li vêre hevtniyasîn kiriye digel Mela Mistefayê Barzanî û çendîn kesatiyên dîtir. Ewan karîgeriyek zor kiriye ser hizr û endêşeya wî. Êş wan ciha tekiya Barzan bû. Wekî em zanîn tekiya Barzan her ji kevin de ya xwe li babetên mirov dostîniyê, jîngeparaziyê, ilm û zanist û zanyariyê xwe li welatparêziyê kiriye xwedan dê bînî Mela Xelîlê Mişextî di wî serdemî de Berev tekiya Şêx Ehmedê Barzaniyê çû û di wî serdemî de dibînîn hevalînî digel cenabê Mela Mistefayê Barzanî ku rehmetin lê bin hebûye û digel çendîn kesanê dîtir di wî serdemî de yê waneyên feqiyatiyê wergirtiye. Mela Xelîl nasnavê xwe yê şi'rî dikete mişextî, ji ber ku jiyaneka seqamgîr nebûye, berdewam li mişextbûnê de bûye, jiyaneka dûr ji aramiyê gozer kiriye, digel hemû astengên jiyanê jî belê welat û netewe û niştîmanê xwe di biyavê hûzanên xwe de û edebê xwe de ji bîr nekiriye. Dil û destê me naçîtê ku bê te ez demek rînim Bilî rûyê te naxwazim ku rûyê her kesek bînim Biçîk bûm hingî min zanî ketim nav tor û davê te Wekî Ferhad mandî bûm tuyî ev rûke şîrîn im. Xwe amaje pê kirî ku dijî gencatiyê şe'ra nivêsayî. Lê piraniya ew şe'rê tu ji ber kawdanên nalabarên hikûmetin êk li dîfêkî, zûm û te'dayî li miletê kurd kirî her rojê li cihekî bûye. Lê sehkeynê Mela Xelîlê Mişextî dibîtin ew berhem piraniya wê ji nav çûn. Bes wî bi xwe nasnavê Mela dana ser xwe. Ez nav kirî me. Ez nav ciwan im, ji bo biheştê ez xanedan im. Perî û firîşte bende ne bo min, xawer û baxter kole ne bo min. Navim şirîn e, şahê cîhan im. Ez Kurdistan im, ez Kurdistan im. Mişextî Hozanvanek bilîmet û çavnetirs di nava rêzên xelkî û bi taybet di nava qutabiyên xwe de hesta neteweyî belav dikir bi rêya dariştinên xwe yên edebî. Mela Xelîl hestê wî neteweyî tiştekî ciyawaz bû. Ew ew aşiqê Kurdistanê bû. Bilîmetiya Mela Xelîlê Mişextî rastî sinorê bezandîn. Çunkî ewî bi rengekî hizir vekirî şi'rê gelekê ciwan yê hêz naverokeka girêdayî waqi'ê kurdî, waqi'ê ew tê de dijît. Li sala 1956 ê zayînî Mişextî bi rengekê fermî Çîte nava rêzên Partî Demokratî Kurdistan de. Ev çende jî bi kombûneka nihênî li ser destê Mela Sibxetullah li bajêrê Şêxan dihête encamdan. Ew bû egere ku Mela Xelîlê Mişextî êdî biçite nav rêzên partî de û rolê xwe rolekî ektîv di biyavê belavkirina hesta netewatî de, di biyavê hişyarkirina mirovê Kurd dijî zulm û stema di wî serdemî de hate kirin. Yek ji wan kesa ye ku me got destpêk yanî kombûn hebûne gel Bedirxan, Kamîran Bedirxan ê dîtî, gel gel Mela Enwerê Mayê û gel komeka rewşenbîra bizavek hebû. Bes wekî bizava dirust ya xurt wextê wextê çite nav rêzit partî ew jî kî vel şêxan. Mişextî li devera şêxan li demek kurt de karî rolê kesatiyek berçav û karîger li dev xelkê deverê û li musilman û êzidî û mesîhiyan bigêrît bi nêrîneka birayînî Berê xwe dan bo hemiyan dikir, hemî aliyan digot, Mişextî yê me ye. Ewî wisa dît ku çawa te baxçeyek hebîtin, yê renga û reng bîtin, ewî ji wisa hebûna ayînê êzdiyatiyê, zeredeştiyê, bisirmanetiyê, mesîhiyetê, ewî mihawla kirî ya çîte nav rê û resmê wana de û dîtina wî ev çende cantir û cantir diket evî baxçê ku Kurdistan pêk ve ser hatiye dirustkirin. Hejar Mukriyan kitêba xwe de weko şahidhalek behsî hindê diket. Çeştî Mucewêr biştextem çûme Şêxan gotî Mela Xelîlî hind têkeliya êzdî û wekî dibêjin mezinê wan dikir û piyavê ayîniyê wan got êdî zêtir hindek misilmanê tundrew û hindek êzdiyê tundrew pê nexweş bû her du layan ev hebûn. Ew dema Ebdulkerîm Qasim li Êraqê desthilatê digirte dest, bo demekê helwêstê wî digel Kurdan baş dibe, lê dîv da Dest havête dijatîkirina Kurdan û piştevanîkirina Şûiyan. Mişextî bi hemî şiyanên xwe yên hizrî û edebî dijî siyaseta wî radiweste. Sedema evê çendê biryara girtina wî et hête dan li Kerkûkê et hêt zîndanîkirin. Rejîmê diktatoriyê êk li dîfêk bi zava kirî kesên diyar yê fikir vekirî yê hizir vekirî ji nav ben û êk ji wan kesan ku Mela Xelîlê Mişextî gelek bi zava nefîkirina wî hatiye kirin, zîndankirina wî hatiye kirin çunkî rolekê ektîv biyavê hişyarkirina di nav civakê kurdî di wî serdemî de hebû. Kurd da wisa hizir kir ku belê êdî dê mafê xwe bi dest beynin bes diyar e pa ew jî piştî ma wekî paşgez bû. Mela Xelîl tem enê ji wan kesa bû ku êkser dijî mewqifê Ebdulkerîm Qasimî bû ew kesên dî ev ku Dijayetiya qeziya kurdî dikirin. Mişextî piştî ithêt azadkirin berdewamiyê didete çalakiyên xwe bi fermana hizba xwe çendîn cihên cuda li devera Behdînan çalakî dijî Şuiyan û rijêma Qasimî encam didet. Çendîn gotar û hûzan darêştîne Sebaret metirsî û siyaseta Ebdulkerîm Qasim li ser doza gelê Kurd. Vê qonaxê de şoî dijî bizava neteweya Kurdî bûn û xizmeta tev'en berjewendiyê Ebdulkerîm Qasimî dikirin. Gelek kor û semînar di nav miletê Kurd de belav kirîn û dijî vê dibêjin hişyarkirina xelkî li ser vî babetiya kirî ku komonîst yê vî erkê rabin yê mirovê Kurd ji Kurdîniyê dîr dikin dê bînin Mela Xelîlê Mişextî rolekê gelek gelek berçav di vê çarçovê de yê gêray. Dîv da nakokî di navbera Mişextî û deverdarê Şêxan dirust dibe. Çendîn car firê dikete dîfra û huşdariyan dide tê. Piştî vê çendê jî dest havête zîndanîkirina mişextî bo demên kurt, nexasme li rojên cejna Nevrûzê de. Êdî qayimqamê Şêxan her munasibekê tiştekî bi dawî girît. Yanî tiştek yê def xelkê Şêxan vê berê. Dibêjin çi gava polîs çûba yanî şurte çûba ber dergehê Mala Xelîl, Mala Xelîl ekser nivînkê dixwe ji gel xwe dibirin. De biştî ma qayimqamê bes gazîtek ye biştî ma dizanim dê ev şeve min zîndanî ket. Eger Newrozek ba tiştek ba munasibek dawî girin. Lê ew berhengarbûna li dijî wî tate kirin ji layê rejêma wî sedem yan jî bijin qayimqamî ve li minteqa Şêxan Ew ne şiyayne kar û çalakiyên Mela Xelîlê Mişextî rabigirin. Bi fermana Ebdulkerîm Qasim, Mişextî û çend hevalên wî yên dîtirên xebatgêr ed hêne hundakirin bo bajêrê Nasiriye û navçeyên dîtirên xwarûyê Iraqê. Vêrê meselen kesanê de kî Salih Yusufî dibînî, rehmetî Elî Ebdullah, eve hemî gel bûyne û dirînin danistandina dikin û gelek diaxivin gelek cara ew hemî yanî hêşta pitir Wekî dibêjin mifayê mifayê ji axiftina wan werdigirît û pitir hizrawiya neteweyîtî. Berfireh dibît rewşenbîriya wî çi lê têt zêdetir dibîtin di wî serdemî de. Ewî baweriyeka mezin vê çendê hebû ku ew ê li ser rêyeka rast û beramberî wê ku dijminê dijminê miletê Kurd ku hikûmetên wî serdemî li ser rêka ne rast in. Lewra jî ewî bi zavakîrî her dem çoka bo dijminî nedanît û yê berdewam bît û berdewam berdewam bît li ser kar û çalakiyên xwe. Li sala 1960 ê lêborîneka giştî ithêt ragihandin Icdef Ebdulkerîm Qasim. Mişextî wî demî vedigerêt bo Kurdistanê, lê mixabin piştî borîna demekê kêm Mişextî û Nûrî Hisên ji layê rijêmê ve carek din ethên zîndanîkirin li Bexda. Wan hizir dikir ku ew piştî wê nefiyê, wê dîrêxistinê ku çend saleka lêr bû ew dihête ve û êdî newêrî çi karê dî bike. Di desta ji hemî kar xist bes ew her berdewam bû ser karê xwe. Berndê hate girtin û birine Bexda. Mişextî li zîndana Bexda tûşî nexweştirîn corên îzayê dibe. Tenanet nînokên wî heldikêşin û xwarineka kêm û pîs jî didenê. Ev êke jî berdewam dibe heta Ebdulselam Arif tête ser desthelatê. Wî demî mişextî û hind zîndaniyên dîtir dihên azadkirin, vedigerên bo Kurdistanê. Çêdibît her wê carê nevegeriyaba yanî çêdibît yek carî meselen ew cemaete hemî hatibûne tasfiyekirin, hatibûne şehîdkirin. Bes çi bû înqilab hate kirin û Ebdulkerîm Hasim ser hikmî nema. Taban ev ê nav zindanê hemî hatine azadkirin û hemî vegeriyane. Bi rengekî tund şi'rê di xwe de derbirînê ji vê neheqiyê û vê nemirovatiya beramber mirovê Kurd hatiye kirin bike. Lewra jî dibîn ew zimanê wî di şi'rê di xwe de di wî serdemî de bi kar înay zimanekî gelekî zivir bû çimkî pêtivî dikir zimanekî bi vî rengî bi kar bînî. Mişextî diviya xwe bigihînte nava rêzên Şoreşa Eylûlê. Berf Geliyê Laleş rê dikeve. Digehîte nav rêzên pêşmergehên Şehîd Weysî Banî. Ji ber helwêstê wî yê neteweyî û şorişgêrî desthelata wî serdemî, xêzana wî digel çendîn xêzanên dîtirên kurdperwer ji şêxan dihên dûrêxistin. Te di nav şoreşê de û şoreş jî di wî serdemî de şoreşa Eylûlê bi serkerdatiya rehmetî Mala Mistefayê Barzanî şoreşeka rêxistî bû ji hemî biyava. Teb'an hikmet xêzana wî ji der têxît. Aîla wî û komeka dî û di rêkê de wan dane ber topa. Teb'an eve yek ji wan nexweştirîn ji her car dapîra wan behs dikir. Mişextiyê Hûzanvan Di nava şorişên kurdî de bi fermana Barzaniyê Nemir dibîte qazî û dadgehek bo wî li gundê Dêrkê li nav berwariyan dihête avakirin û dest havête karê xwe wek qaziyê şorişê. Em zanîn şoreşa Eylûlê şoreşeka yanî geleka munezem û rêxistî bû. Yanî hem girîngî dane xwendinê, nivîsîn hebûn, xwendin û nivîsînê, hem girîngî dane rewşenbîrî, hem girîngî dane layanê dadwerî jî. Serkirdayetiya partî baştir dît ku kesekî wekî Mela Xelîlî Mişextî bîte qazî ku ewana dizanî ku ev kes hem mirovekî hizirvekî ye lê şê dadperweriyê bi rengekî yeksan a bera Mirovî de wî serdemî ket. Piştî beyannama yazdey Adarê li sala 1970 serkirdatiya Şorişa Eylûlê digel hikûmeta Iraqê rêkeftinek têt kirin. Li wî demî Mişextî biryarê didet ku vebigerêt bo devera Şêxan û di nava xêzana xwe de jiyanê guzer biket. Ew çend salê di jiyana wê ev ê dixweş hema ew çend sal in ku hemî cara behs dikir. Çunku ê gotî Kurda azadiyeka zêde bi dest ve îna. Cûre serbexweyek bû. Fa hikmê zatî bû. Otonomî belê. Hikmê zatiyan ku otonomî bû, ew gotî em çiyayn azadane bên, biçîn, semînara pêşkêş kin, behsî kurdînê bikin, zimanê xwe baxivîn, zimanê xwe binivîsîn. Piştî rêkkeftina Cezayîr neksa sala 1975 ê Mişextî welatê xwe bi cê dihêlît mîna hezaran kurdên dîtir awarê welatê Îranê dibin. Li bajêrê Yezd akincî dibe. Wî demî hozanvan tevlî moxên Zerdeştiya dibe. Miletê Kurd ketine ber awarebûnê. Mela Xelîlê Mişextî jî wekî her takekê dî yê Kurd wî serdemî de ji vî babetiyê bêbehir nebûye. Wekû beşekê ji tirasê Kurd de, rewşen wekû kulturê Kurd de ewî gelek heş ayînê Zerdeştî dikir û gelek teb'an şi'rê pê gotîn. Û heta ferhengê xwe de berhemê xwe de gelek giringiyê daye Avestayê û ev tiştî teben Avesta hemî xwand ev tiştekî gelek bû dî serdemî de. Mişextî di nava welatê xwe de li awareyê herdim bi rêka hûzanên xwe bal kêşaye ser xweşî û nexweşiyên miletê xwe ji enfalan bigire heta digehîte karesata Helepçe û serhildana Pîroza Kurdistanê. Neteweyetiyeka hin tund bû ku bo maweyekî kêm yanî beref cûre regezperestiyekî veş çû. Bes yanî xwe li zankoya Tehran çû beşdarî kir. Munasibek wê serdemî hate kirin ser Helepçê çû ber beşdar bû şeir dixwandin. Hind li berhemên mişextî yên çapkirî û neçapkirî. Ferhenga merg û jîn, ferhenga şikefta, xutwe mea êzidiyatî, çend berhemên dîtir. Şi'rekî ji zimanekî bo zimanekî dî bi şêwazê şi'r karekî gelek bi zehmet e. Dê bînîn ev çende li def Mela Xelîlê Mişextî dihête dîtin ku wî çwarînê Xeyamê twergêran, çwarînê Mantiquttarî Etarê Nîşaborî yê twergêrane ser zimanê Kurdî û bi şêwazekê şi'rî gelekî gelekî baş û astekê bilindê rewşenbîr ê şêwazî de. Mişextiyê hozanvan û kurdperwer û şoreşgêr û xebatker, zana û melayê bilîmet li jiyê 110 salî de li berwarê êkî êk 2007 giyanê pakê wî berêv Xwedayê mezin diçît û mişexta dawiyê diket. Bo me ne bes bapîrê wekî bapîrê min bû yanî qutabxanek bû em perwerde kirîn ji zarokî nîye yanî hesêb ke em li Îranê li Tehran bûn em zarok bûn emrê me 12 13 sal me dizanî şoriş çi ye me dizanî kurdînî çi ye me navê rewşenbîr şair kesayetî şorişgêrê Kurda me hemî dizanî yanî ew tiştê me behs dikir hemî şeva Behsî kurdîniyê û kulturê kurda û reşenbîriya kurda bû.